Serokê Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê Hesen Hesen Qasim li stûdyo mîvanê min e. Mamoste Hesen bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim çend mamosteyên me li vê derê hene û çend talib yan jî xwendekar hene. Mamosteyê me êgin haka li ser kar şesidî heta hefsid mamostê ev ê uqûdê munezemata. Uqûdê munezemata wek te got 250 dolar bûn tabi'ê UNICEF bûn. Ev sala çû temwîla xwe qut kirin ser wan. Neda wan? Na, ne qut kirin. Nema yani em nema karin. Perê me nema got. Eh. Li vir wek dibêje hikûmeta Herêmê Kurdistanê tebeniya meseleyê kir û biryar derxistin û mûçeyê wan evana bûn aîdê me û muxesisandin di mîzaniya 2020 de bi biryarek a encûmenê wezaretê. Lê yanî bi şiklekî wetîrak nîzamî nayê dan. Carna jê sê meh diqedin hetanî carna jê pênc meh diqedin hetanî ratibê wa didin wana. Ev yek. Pênc meh diqedin ratibê pênc mehan bi hev re dide wan? Na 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 du meha didin. Piştî pênc mehan tenê meaşekî dide. Du meaşkî di dua didin wan. Hinekî di hene uqûdê terbewî ne şixulê 300 mielimî ne. Ew 300 mielimana bi 500 hezarî mehê uqûd çêkirine ji 2015. Ew jî wezareta ew jî wezaret. Bes mişkila wa çi ye inu carna jê ratibê merhela edad didin a sanewî nadin. Ama îsal meha ji meha 12 merhela sanewî maaşê wan nedan. Û kêşa ku ayê dijî heye inu ewraqê sibût ji wan xwestin inu esas bên sebitandin heta niha ka tu biryar tuneyî ma inu ê cinsiya Iraqî bi wan re sebitî. Ê wan ew hîn di wed'ê xwe de ne uqûd in. Fîa sisiya ji mamosta muhadir hene. Ew jî mecmuak baş in şixulê 400 500 muderisîn di van kambata û çika de. Ew bi saeta didin. Saet bi 4000 e. Ji meha 12 heta roja îro hîn ew jî tiştekî meaş nestendine. Yanî di va zirûfê hanê de wek yanî te jî wek dibêjî got. Gelek nexweş e. Bê meaş tê çawa xwe xwedî bikî? Muşkileyê înîkaz ki ser nefsiya wa, ser malbata wa, betaliyê, kirê ji wa tê xwestin. Hinek jê wellahî ana ewaelin li cem me hene umal dişuxilin bi xelkê re Mamoste niha, mamoste ne mal dişuxulin ji bo karibin qûtê roja xwe derxînin. Baş e, çend xwendekar hene, çend talib hene? Xwendekarê me 32,000 xwendekar bûn. Berî ev hewadisê dawî çêbûn êk berdireş ma birdi teqrîben ev mewca hat dor ew jî dor 1800 talibî hat. Ew jî îdafe dibin taban. Baş e, hûn bi Wezareta Perwerdeyê re nakevin pêwendiyê? Belê em dikevin pêwendiya û camêra bi mer mutecawib in bes hinek muwezzifîn in henî yebdû carna jê dibê xetaek fennî çêbû me exiran carna jê bîroqratiyet dewra xwe dilîze. Lakin camêr wezîr wek dibêje bi wacibê xwe rabû lijnak şekiland ez û Ustaz Yusuf Sorçî ê mudîrê am di wezaretê de ê textîtê û ê mudîrê mekteba mutabaa em rûniştin me ihsaiyat giş çêkirin me rewatib giş nezimandin me bil esamî medaris her tişt û me da wan û xas biryara encûmena wezaretê 4 milyon dolar xesisandin ji vê ratibê wan. Çima bi şekilkî nîzamî nadin wan? Li ne li cem wezîr ev asê dibe, li cem hinek muwezefan asê. Cem ez dibêjim yanî li cem muwezefa asê dibe. Mamosteyên vê derê ê Başûrê Kurdistanê meaşê xwe distînin? Distînin meaşê xwe distînin. Bê mişkile meaşê xwe distînin? Na, tu mişkile cem wan tune ye. Na, li gor ilmê me, agadariyê me distînin, meaşê xwe ratibê xwe distînin. Lakin ê me nestendin yanî ê uqûdê UNICEF ji meha yekê û di ders dane nestendin û meha 12 jî li wa xwarin. Ê uqûdê terbewî ew jî ê merhela sanewî nedan, ê merhela edadî dan. Ê muhadirîna feqîra hetan haka tişt nestendin ji meha 12 heta roja îro teqrîb çar meh çar meh dibin hîn meaşê xwe nestandin. Divê Wezareta Perwerdeyê wezîr vê yekê bi rastî cidî bigire yanî mamosteyek tenê meaş tenê li ser meaş dijî ne 250 dolar. Ji xwe re hesab bike cenabê wezîr yanî mamosteyek tenê mehê 250 dolar distîne. Çar meh in, çar meh in maaşê xwe nestandiye. Yanî hûn divê bifikirin. Hêviya min ji we ew e hûn bifikirin. Ev mamosteyê ku tenê mehê 250 dolar distîne, ku ev çar meh in maaş nestandiye, mecbûr dibe biçe karker, weke karker, weke amil kar bike ji bo ku zarokê xwe xwedî bike. Belê. Tişkê dî jî heye mamoste biraderê Cibir. Berî ez bêm yekî soranî mamostakî soranî bi min re tewasul kir. Got em 150 mamoste di van medarisa de em jî dişuxulin û cinsiya me Iraqî ye. Soranî yanî yên dersê Iraqî qesda min cinsiya Iraqî bes muderisê Kurdî ne. Muderisê luga Kurdî ne. Ew jî qeliqin ser mesîrê xwe dibê ka ana ev kambat nemînin. Ya meselen ev tecrîba hanê sekinî ka mesîrê me çi yî? Bi rastî îro bi min re tewasul kir got ez dixwazim vê pirsê em bigihînin Wezareta Perwerdê û kayê me xê mesîrê me çi yî? Di zor zêdeyî 150 muderisî em muderisê luga kurdî ne. Yanî em nizanin bê em ê em jî 250 dolarê teban ew jî Baş e. Lê we hûn li ser karê xwe ne. Yanî her we çiqas maaş jî ev çar meh in maaş nestandiye jî lê hûn yanî we dev ji karê xwe bernedaye. Na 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 berdewam li ser karê xwe ne û Baş e. Niha li gelek dibistanan dest pê dikin ku online dersan bidin. Qet we jî fikra vê yekê kiriye? Hîn naa wallah. Bes medarisin ehlî çîk bûn û sekinandin baqlê. Ew jî bwar ne tecawub tune bû ji ewela ji ji tullaba ma el esef yanî ma inu mero kare temamen online biemimîne ser medarisa gişa û bişkilkî. De hêvî dikim mamosta Hesen hêvî dikim wezîrê perwerdê camêr baş e bi rastî ku were hawara we yanî ji ber ku heqê we ye yanî hûn bi teebin dersan didin mamoste ne yanî mamostetî Karekî muqedes e bi rastî. Karekî gelekî pîroz e û divê divê maaşê we ji 250 dolar ne tiştek e. Bi rastî divê maaşê we were bilindkirin. Teqrîben ji bo bê zarokê me ne, tulabê me ne wek dibêje mero mecbûr e em jî yani tişkî exlaqî ye. Erkekî exlaqî distê me de. Xwe bexş e teqrîben. Gelek spas û tiştê Wala tişkî de hebû ez dixwazim ez bêjim ew jî wesiyetiya muderriskî bi îtîbar îro. Bêje bêje. Hinek jê ev ê uqûd ê ewraqê resmî ji wa xwestin ji bo wan bisebitînin mudexerat ji wa qut kirin ji ratibê wan a. Ê ew jî dibêjin heta ev çar pênc salê me ji me qut dikin û em nizanin kîngayê va pera bidin me. Yanî li bendê ne ku ev pera hemû bikevin. 56 weraqa herêk bikevin ser hev. Hêvî dikim pirsgirêka wan were pirsgirêka we û wan were çareserkirin. Baş bû tu hatî mamoste Hesen ku me Te dikaribû yanî bi navê hemû mamosteyan, bi hemû şagirtan û hemû malbatê mamosteyên biaxivî. Zor zor spas. Hesen Qasim, Serokê Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê mîvanê min bû. Gelek spas.